Çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin, kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Taybet niha em li gel dayika Hemîde ne. Em jê nas bikin jiyana dayika me bi çi rengî bû, her wiha jî di nava rojên xwe de kar û xebatên xwe bi çi rengî dida meşandin. Dema te xweş bî yadê. Sax be. Çawa ye rewşa te çi ye? Baş e. Ma hûn baş bin em baş in sax be Rabbî. Spas. Ji xwe me navê te destpêkê anî ziman, Hemîde. Lê em dixwazin nas bikin tu ji kî derê yî, tu keça kê yî? Ez ji ji serê Kaniyê me. Em sax be. Ji xwe em zû diderketin. Em berê li gunda bûn. Em belkî 50 sal em çûn serê Kaniyê. Em di wê derê me zarotiya xwe wekê nego me li wê de derbas kir. Em heya em gihaştin emrê min belkî gihaşt 20 sala, 20 û salekê jî em li serê Kaniyê bûn. Belê. Niha jiyana te li wê dera çawa bû? Zaroktiya te çawa bû dest pê kir? Wala zarotiya me tiştê tê bala min zê bêjim. Mesela zarotiya me ji xwe zaten medrese nexwendibû. Pir min ji xwendinê hez dikir. Ez bi bêtir bi meselen bi hevalê xwe yê medreseyê re ez bêtir bi wan re digeriyam, bi wan re dilîst meselen. Em meselen malbatê me cîranê me hebûn em diçûn cem wan di wê derê de jî min bi wan re yanî wekê nego sohbet dikir. Cîranê me jî gelkî baş bûn wek Serêkaniyê rastî Fetrak dirêj ez li wir mam ji ber piştî wê piştî zewicîm em jê derketin. Pir yanî cîranî qenc bûn yanî hîn heya niha jî hinek cîranê me li wê de yê rastî yanî jiyana bi wan re gelekî xweş bû. Heya niha jî tiştnî tê bala min wekî em dibên em vegeriyana zarotiya xwe yanî zarotiya serê kaniyê pir xweş bû. Hevalê me hebûn em bêjin ji xwe serê kaniyê gelek mikewin jî tê hen em bêjin ne bes kurd tenê bû me hevaltiya her kesî dikir û di wir de meselen Çeçan hebûn di wir de mesela Ereb hebûn yanî hevaltiya me di wê derê de yanî em bêjin ferq û cudayetî jî cem e tune bû yanî bi hev re wek malbatî cîrantî me bi hev re em diman. Belê. Yadî niha te behsa te behs kir ez pir ji xwendinê hez dikim. Mesela hezkirina te ji xwendinê re hebû lê te xwendin nekir çima? Wela hezkirina min jê re hebû. Rastî xwendin min nekir ji ber wê çaxê mesela em bêjin nedihiştin keç herin bixwînin. Bêtir li ser keça yanî hîn em bêjin yan hîn mejiyê wan em bêjin tiştê kevn tê de bû çawa keç her bixwîne û derkeve meselen mano yanî em em bê xwendin em derdiketin jî bes ema çawa nizanim Di wê derê de jî yanî em gelkî min ji xwendinê hez dikir lê lê qey nisîbê me di xwendinê tune bû di fetra wê çaxê de ji ber yanî demek dirêj jî yanî wê çaxê malbat em bêjin aqilê hîn eşaîrtî bû ji xwe ez keça mela bûm jî ji xwe bavê min mele bû jî bêtir yanî tiştê dînî li ser disekinî. Belê. Yadê piştre te xwe fêr kir meselen xwendin, nivîs, tiştekî wilo? Erê rast e, hezkirina me re ji tiştekî hebe me rê bigihêjê yê. Yanî me me erebî bavê min Quran rê min da, cam rê min dida, Quran xwendî bûn. Ema di wê derê de jî meselen bi herfa yanî bi dema tiştê wilo yanî çawa di wir de jî hingî min jê hez kir min xwe fêrî xwendinê û nivîsandinê jî kir. Yanî heta ez diçûm cem hevalê xwe meselen wezîfa ku wan nedinivîsand min digot ka ez ji wer binivîsînim. Ji bo ku bes ez bielimim. Meselen wan dixwend min bi wan re min berî wan ew dersa wan hafiz dikir. Bi wan zarokana re ez bi wan re hêdî hêdî meselen ez meselen îcar ez hebkî mezin bûm zarokê me yî malbatê jî çêbûn xwendevan di nav malbatê de zarokê me diçûn xwendinê medresa. Min rê wan dida ez bi wan zarokana re jî ez yanî him rê wan dida û him ez jî ji wan dielimîm. Belê rast e. Yanî niha piştî tu zewicî tu hat vê de bajarê Dirbêsiyê. Yanî meselen tu ji serê kaniyê hat vê de. Jiyana te çawa hat guhertin? Yanî ez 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 Dirbêsiyê ez qey ev 10 sal bû ez hatim Dirbêsiyê lê ema ez berî wê ev 27 sal ez zewicî me ez berî wê ez li gund bûm. Em jiyana gunda jî 16 17 sala ez li gund mam. Gundekî nêzîka Dirbêsiyê Girbeşkê. Em di wî gundî jî ji xwe gundekî eşaîrî bû. Gundekî em bêjin şixulê muxtar û bega bû jî şixulê. Erê em di wir de jî me jiyanek di wir jî derbas kir. Me tiştnî nih dîtin di wir de. Meselen em bêjin çandek nih bû. Li ser me gelkî zehmet bû destpêkê. Ema heya em ketin nav wê çandê jî em em tê man jî em heqase sal jî tê diman. Lê ema em eqlimîn ser yanî em ketin ser cewê gunda. Gund bi rastî civakî bû, gund xweş bûn yanî em dinerî ya çiqasî alîkarî di wî gundî de heye, ew malbatê wê çawa alî hev dikin. Meselen xetedî gund gundê me giş herî ne ax tiştê wiloyî meselen yanî me dinerî yanî hineka xanî xwe seyan her kes diçûn ser alîkariya hev dikir wilo ecêmayî dîman tiştê wilo li cem me tune bû. Wek serê kaniyê tune bû. Di wir de yanî min digot çiqasî hevgirtî ne. Mesela ezak çêdibû malbatê gund giş gundî giş dibûn malek. Bi hev re karê wê ezê mesela dawetek şahiyek çêdibû bi vî rengî yanî. Mesela em êvarî derdiketin ziyareta em diçûn mesela malbatê wan bûn giş ê hev bûn. Yanî wilo hevgirtinek wî gundî hebû hezkirinek wan hebû. Ema tu bêjî nebêjî jî tiştnî eşaîrî tê de hebûn yanî pirsgirêkê wan jî hebûn yanî. Bes yanî pir em bêjin yanî çandek neh bû li ser me. Ema xweş bû, baş bû, derbas bû. Bes bêtir timî rastî me re bêje, timî çavê min li bajara bû. Ne ino ez li te dî hinek digot tê dixwaste her xweşiyê, her paqijiyê, her niza çi. Nizanim ê min min digot na belkî bela ez li bajar mezin bûm, ez çêbûm, mezin bûm li wê derê. Belkî ji ber vî hawî min dixwest timî herim bajara min digot yanî çawa min digot li gunda yanî zarokê min jî çêbûn keçik û du lawik min dixwest min digot bira zarokê min herim bajara bixwînin. Hingî min ji xwendinê hez kir min digot bira zarokê min bixwînin. Heya ji me dihat min digot bira bixwînin. Ema rewş jî wilo derket em bêjin ev aloziyê li Sûrî çêbû, pirsgirêkê çêbûn, şerê çêbûn. Em bêjin yanî gelek tade li zarokê me jî kirin. Nehiştin xwendina xwe jî temam bikin. Em bêjin yanî em bêjin a ke meselen keçik gihaş bekelorya, law gihaş bekelorya meselen ê min î dinê meselen gihaş pênca bi erebî kurdî jî xwend heya 11. Ema di wir de jî yanî ez heta ana jî pê diêşim çima zarokê min nexwendin wek min dixwest yanî ez negiyaştim ew tiştêk min jê hez dikir ez negiyaştê mê min dixwest zarokê min bigihênê yê yanî min digot bera tiştê jê mehrûm mam ew jê mehrûm nemînin. Belê. Ya de niha jî dikarin va kurdî jî cihê xwe digirin di rojên pêş de tê wan li zanîngeha bîne tê wan li cemaeta bibîne. Wala nizanim fetrak dirêj de jê berdan nema sebra wan jî lê hat me me yanî me hewldanê xwe kirin me got bixwînin yanî tiştê herî muhim ji me re xwendin e malê dinyê ji me re ne muhim e a muhim hûn bixwînin zane bibin hûn nas bikin hûn karibin jiyana xwe rehet rehet yanî mezin bibin hûn karibin bi zarokê xwe re meselen hûn karin malbatek em bêjin malbatek çilo malbatek hevgirtî çêkin malbatek em xwe hezkirin meselen Yanî nizanim zaroka wan bi xwe de jê berda. Bi rastî yanî ne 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 daxwaziya min bû ne ne xwestekê min bû ku ênû de jê berdin. Belê te jî xwest ku tiştekî li gorî dilê xwe bikin yanî û gorî daxwaza xwe jî bikin. Erê. Erê min xwest min got îja min got veya îja dawiyê li ser we jî dimîne. Min got ê min bi a min bi nizanim belkî ez min gelkî ser wan ji dan jî. Na na çêtir e. Min gelkî ser wan ji dan jî lê Lê dawiyê de jî min got dimîne li ser we jî. Ez zarokê xwe ti carî min cibarî tişkî nedikir. Min timî min wekê nego min hiriyeta wan dixist destê wan, azadiya wan yanî ji biçûkaniya wan de min zarokê xwe wilo girtî ranekirin. Yanî ew ji ber xwe ve wek tu bê çi min digot bera xwe bi xwe yanî ew bi xwe bi xwe rê bibin, ew bi xwe yanî nas bikin jiyan çawa ye. Yanî min ti carî rê li wan nedigirt. Ne ji derketinê, ne ji hatinê, ne ji çûnê, mesela ne ji xwendinê. Çi yanî ji destê min dihat min ebeden zarokê xwe min digot bira şikî mehrûm nemînin. Belê. Yanî niha kar û xebatê te kirine çi ne? Ji xwe destpêka ez hatim vê de min xwest ez xwe bêtir çawa ji ber ku hezkirina min ji destpêka em bêjin hîn em bêjin emrê belkî 10 sal kêmî 10 sala jî bû min ji wekê nego min ji rêxistinê hez kir. Min ji vê partiyê hez kir. Pir jêr çêbû. Qasî hezkirina min ji xwendinê re çêbû, ji wê re jî çêbû. Min xwest ez çawa ez ê tevlî bibêmê. Ji ber em bêjin ez ketim gundekî meselen ne dost bûn. Yanî welatparêzê mala xwe bûn. Yanî ema tiştnî wilo cem wan tune bûn. Yek derkeve tew xaseten jinek derkeve têkeve nav kar û xebatê meselen. Tune bû ema me xwest wê çaxê meselen heval hatin wê derê me komîn çêkir. Ez li wê çaxê de bêtirs bêyî ez ji keskî re bêjim min destê xwe bikim got ez hevseroka komînê bim. Dêgit raya kesî ji malbatê bixwazin. Na na. Ema di wir de wala min di sê meha kir ez bûm meselen min dî astengî hîn ji min re derdikevin. Ez ê çawa xwe ji van astengiya xelas kim meselen ez dixwazim meselen ez dinerim şoreş dest pê kiriye. Meselen hevalê me giş nav kar û xebatê ne ez dinerim ez ji di hundirê xwe wilo aciz dibim. Ez çawa ez li vir im û meselen ez dinerim karek tê kirin meselen ji bo ji bo vî miletî meselen ji bo ji bo vê qediya me meselen çawa hezkirina min ji vê rêxistinê re hebû û çawa ez li malê me. Ema civînê civîn hatin çêkirin meselen heval hatin wê derê min got heval ez karekî dixwazim ez dixwazim ez têkem karekî ji bo ku bes ez derkevim ez ji gund derkevim ez zanim ez di gund de bim zê timî girtî bim wê astengî ji min re çêbibin wela wê çaxê Hilala Zêrîn vebû Hilala Zêrîn ser navê jin vebû di wê derê de xwaringeh bû û firne bû jînan jî lê dixistin ji xwe cara yekemîn projeyekî wilo jin pê radibe. Ema qey ew jî di sê mehê wê qediyabûn. Ez hatim hevala ji min gotê her vî karî. Min got wela min ev kar nekiriye lê ez ê herim. Ez dixwazim bes ez derkevim. Wela em hatin ji xwe ez ketê me ez pênc sala tê dima min tê dikar kir. Karê me jî di hundirê wê de baş bû serkeftî bû yanî ji xwe hindik hindik em elimîn karê xwe jî. Yanî karê me baş derbas dibû. Di wê derê de jî. Min di meclisê jî dikar kir, em derketin mesela nav komîna jî dê karê me. Ema îja ez yanî ev du sal û çend meh bûyî, du meh sê meh bûyî ez li partiyê jî kar dikim wek komîta jin. Em di vê derê jî dikar dikin û karê siyasî jî. Ji xwe rastî yanî siyaset ser me giran bû. Yanî hine yek ji malê derkeve û Di wê rewşa hanê de meselen di mala mela de di navê malbatê eşairî de derkeve û têkev karê siyasetê barê wê giran bû yanî bi rastî ser me giran bû. Ema em dinerin ana baş yanî em wekê nego li gorî em em yanî ana heya ana manê yanî kar baş dimeşe. Yanî destpêkê me zehmetî gelek kişand û ji xwe jiyan giş zehmetî tu zehmetiya nekişînî tu nagihêjî. Belê rast e. Lê niha karên berê te tiştekî jê kiriye ji xênî niha yê ku rêxistinê dîtî? E min kiriye weke xwedê li em bêjin em li ser mesleha bû jî meslehê me jî hebûn. Me di wê derê jî di karê felehtiyê jî kir me me pembo diçand, bexçe bûn erê me genim diçand yanî bîr bû te çi biçandaya bîra te bû te îcar kiribû tu li ser bû meselen çi karê ji me dihat xwestin na me karê çolê jî kirî rastî e. Yanî me pembo çêkiriye, me wê çaxê me me pembo me rikaş dikir, me tefrîd dikir, me eşêfayî dikir, me navî paqij dikir, yanî bexçe jî me çêdikir. Di wir de jî me karê çolê jî kiriye. Tu kê herî zêde hûn tê pê mijûl dibûn di malbatê de? Di malbatê de hema malbat giş pê mijûl dibûn. Ji xwe dayîk li malê bû. Dayîk li malê bû, karê me yî malê xwarin wana me û tiştê me çêdikir meselen li malê bû. Ema em bûkek me hebû meselen em sê keçik bûn birê min bû ew bi karê çolê me dikir. Me karê xwe yê. Hûn wilo diteebîn û ew westandinek xurt. Hûn vedigerîyan malê ya dê çi xwarin hazir dikin? Wela ma tu bê çi xwarina kurmancî. Xwarina kurmancî çi ba ya? Tirşik ba, bitat ba ya, goşt meyir ba, meyir ba ya. Heya ana heya ana dayika min meyirê çêdike. Ez carna ez derim got tiştê berê tîni bala me re. Erê wala têja dibê wa wa di berra dey her bixwe. Erê wala ji mer çê dikir. Yanî piştî wê kedê wê tabê em dihatin rastî germ bû. Yanî wek van çaxa em li çolê bûn. Ev germa çiqasî tê jî em li çolê bûn. Em dihatin malê meselen dayika me xwarin ji mer datanî em pir rehet dibûn. Yanî me xwarina xwe dixwar me xwe rehet dikir. Dîsa dinya hepkî hênik dibû em dîsa çûn karê xwe. Belê. Niha tiştê tentene û neqş û van tişta jî wene? Wela min nekirî rastî. Belê. Nizanim fetrakê wilo min hîn xwe dielimand. Min dixwest erê min nezevitî ji ber em ji cîkî jî diçûn cîkî em yanî ne bêtir em serê kehniyê timî timî jî nediman ji ber me bîr îcar dikirin em ji bajar derdiketin yanî em diçûn gundnî dûr yanî em belkî deh salan li aliyê Zirgan man. Em jêr digo gundekî me eşba giş ew jî li wê derê min kewnê ereb bû me di wê derê jî dikar kir. Em bêtir nedima. Îja ji ber em cîkî çûn cîkî yanî dayika min xeyat bû. Heta ez nehelim xeyatiyê jî xwe xwe. Belê. Ez bêtir fikê bala min ser xwendinê û min got ez nehelim xwendinê. Belê. Rastî me xwehek min hebû ji xwe ew ê tiştê tentena du xwe hê min bûn. Bes yek gelekî zîrek bû tê di xwe min î mezin gelekî zîrek bû di karê xwe de. Yanî tu bê çi çêdikir ser sîxika. Bûka me çêdikir. Bes ama wela min çênekir. Belê. Ya dem kêfxweş bûm bi naskirina te, jiyana te bi giştî ji xwe berê jî û niha jî. Ser çava em jî kêfxweş in û îro em kirin mêvanê bernameyê xwe. Gelekî spas. Spas ji te re jî. Sax bi Rebbî. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dikir jî bi hêvî me we jiyana dayika me xweş guhdarî kiribe, him jî we keliyekî xweş li gel me qedandibe. Ji bona we jî dibêjim bi xatirê we.